Di demên dawîda şandeyên Amerîkî ji bo min bicê zêde dibin û taybet piştî daxuyaniyên Tirkiye li ser rêkeftina di navberî wan û Amerîka ji bo rêveberiya herêma min bicê. û taybetmendiya vê carê goşande ne tenê leşgerî bû, lê şandeya ku serdana min bicê kir li ser asta siyasî bû jî. Ku Sînator Lindsey Graham û Sînator Cindy Shahan serdana bajarê min bicê kirin û li gel rayedarên meclisa min bicê ya sîvîl û ya leşgerî civiyan. Sînator Graham diyar kir ku dê mesaca xelkê min bicê bigihîne serokê Amerîka Trump û daxwaza mayîna hêzên Amerîkî li herêmê bike ji bo piştgiriya meclisa min bicê ya leşgerî. Gelek baş bû. Ez ê ji Serok Trump rabêjim ku giringî em li vir bimînin û alîkariya we bikin. Hûn hevalên Amerîkan e. Eger derkevîn dê gelek xirab. Endamê rêveberiya meclisa sîvîl min bicê Farûq Elmaşî anî ziman. Goşandeyên Amerîkî serdana min bicê dikin ji bo rewşa bajêr bi çav bibînin û pêşketinên ewlehî û aramî ku li ser erdê çêbûyî bigihînin rêveberiya Amerîka. Her wiha Elmaşî da zanîn ku hatina her du sînatorên Amerîkî mesajeke siyasî dide her kesî ku ev herêm dibin parastina Amerîka da ye û piştgiriya wan ji bo rêveberiya min bicê ya siyasî û ya leşgerî dê dewam bike. طبعا زيارات مكثفة من الوفد التحالف هلبت سردان پرجا لی کولوسین و به تایبت جا آلی امریکاتین من بجه دناو ده سناتورین امریکی هنه دما سردان باجر و سکان کرن مات مایمان جب پرانیا خلکی و روشا اولهی که ده انجام سردان خوادا اولهی و آرامی لهرما من بجه دیتن herêma min bicê gûbûyî mijara nakokê di navberî Amerîka û Tirkiye da ta niha dibin kontrola meclisa leşgerî ya min bicê da ye. û rayedarên Amerîkî tekez dikin ku dê ew piştgiriya rêveberiya min bicê bikin û sînorê herêmê biparêzin. Mahmûd Balî dengê Amerîka, bajarê min bicê.